Mizgîn Xelîl Cîgira Serokatiya Encûmena Cîbicîkar a Kantona Firatê. Ji xwe wek ku tê zanîn niha li Sûriyê bi giştî guhertinekî bingehîn hatiye çêkirin. Yanî guhertinekî sîstema rejîma Be'es a 61 salê bi giştî desthilata xwe hate hilweşandin. Yanî piştî desthilatdariyek bi 61 salan ku tevahî pêkhateyên di nava Sûriyê de jiyan dikin ji mafê xwe hatibûne bêparhiştin. Li ser vê esasî yanî ev 14 sal in li beramberî sîstema Be'es, li beramberî işte desthilatdariya ku li ser gelan pêk tînê, li beramberî bêmafî, bêedaletî bi giştî ji bo jiyanekî demokrat, ji bo jiyanekî adil wekhev bi giştî li vê derkê şoreş hate destpêkirin. Zatî ji xwe temenê şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê bi giştî 14 sal in. Yanî gel derketine serhildanan û behsa mafê xwe, behsa wekhevî, behsa edaletê, behsa azadî, behsa demokrasî kirin. Yanî gel bi salan bi taybet pêkhateyên ê hindikayî yanî wekû gelên Ereb, gelên Suryan, gelên Ermen, Çerkez tevahî pêkhateyên ku li vê derkê jiyan dikin bi taybet wekû gelê Kurd ku hejmara xwe di jor 60 milyon însanî re li vê derkê di hundir Sûriyê de jiyan dike yanî hejmara herî zêde gelê Kurd e û bi salan di qirkirinan re, di tunekirinan re, di tesfiyekirinan re her tim hewldanên tesfiyekirinê hebûne. Di hundirî vê şoreşê de zatî ji xwe wek ku ez dikarim bibêjim kesên hanê ku ji vê şoreşê re hazir bûn dest bi şoreşê kirin. Zatî ji xwe li ser bingehekî hate avakirin. Yanî her şoreşekê bêguman prensîbekî xwe heye. Ev şoreşa jî cudahiya xwe ji şoreşên dîtir bi giştî ku xwedî prensîbekî bû, xwedî pîvanekî bû li ser wî esasî meşiya û bi rê ket. 14 sal in yanî li ser esasî jiyaneke ekolojîk, jiyanekî demokratîk, li ser esasî azadiya jin li vê derkê ev şoreşa hate destpêkirin. Zatî ji xwe di 19 tîrmeha 19 tîrmeha yanî 19 tîrmehê wekû Rönesansê em dest pê dikin ku yekem car bû li beramberî vê sîstemê gel raket gel dakete serhildanan, gel dakete isyanan, gel got êdî bes e ji vê rejîma faşîst re, rejîma rejîma desthilatdar a ku ev bû bi qasî çend em bibêjin 61 sal in desthilatdariya xwe li ser me dimeşîne êdî em vê desthilatdarî qebûl nakin û ji bang ji bo mafê xwe yê demokrasî û azadî kirin. Yanî em dikarin bibêjin bi rastî jî yanî belkî em bên wekû muarede yanî opozisyon 14 sal in di nava va 14 salan de rabûn dibe ku di hinek pîvan hinek yanî nehc yanî em bibêjin felsefeyê ku li ser radibûn tu felsefî xwe bisparta tiştekî ew felsefa tune bû yanî. Bes wekû proje rêveberiya xwe ser bi taybet pêkhateyê Kurd ê ku pêşengtiya vê şoreşê kir û bi tevahî pêkhateyên din ê ku di nav de cî girtî yanî ji gişkan re wekû nexşerê bû ji bo ku ji vê jiyana hanê desthilatdarî jiyana hanê ku her tim bindestî û koletî li ser gelan ferz kiribû sebî ku ji vê rizgar bikin xwe bi vê serhildanê re wî ez dikarim bibêjim wekû şoreş bingehê xwe hebû û nexşerêya xwe hebû ku wê piştra guhertinekê çêbike ji ber ku şoreş dîsa bîna berê bi rengê berê bimeşê desthilatdarî bi desthilatdarî em bi wî rengî mualece bikin bi xwe re wê pirsgirêkan derxînê lê hema şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê bi giştî li ser nehcekî li ser felsefeyekê re bû li ser vê esasî jî ev bû 14 sal in tekoşînek tê kirine û bi taybet wekû jin rengê jin di hundirî vê şoreşê de yanî bêguman her şoreşekê cudahiyeke xwe heye niha şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê cudahiya xwe ew bû ku berî behsa pirsgirêkên aborî bike, behsa pirsgirêkên civakî bike, behsa pirsgirêkên nizanim çi pirsgirêkan bi giştî bike, behsa pirsgirêka jin kir yanî yekemîn jin hatî kole kirine. Li vê derkê bi giştî tiştê ku xwe dispartêkî ku bi taybet şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê û ez dikarim bibêjim wekû YPJ yanî hêza eskerî di vê derkê de bi xwe roleke xwe yê bingehîn lîst ku dikaribû bi rastî jî bibe sembola. Berxwedaniyê di hundir Bakur û Rojhilatê Sûriyê de di astê navnetewî de bi giştî wekû YPJ hêzekî jinî ku li beramberî sîstemekî radîkal, sîstemekî bi navê Îslamê band dike, li beramberî hêzekî teror DAIŞ'ê şer kirî, di heman demê de di hemû qadên siyasetê de, di qadên diplomasî de, di qadên jiyanê bi giştî de jinan kar û xebat kirin û bi rastî jî bi rolekî erênî di hundirî vê şoreşê de rabûn û bi taybet jî wekû sîstema hevserokatî yanî sîstemên desthilatdar hiştine ku tek sîstemekî hakim derkeve, sîstemek civakê bi rê ve bibe, perspektîf bide, Zihniyeta mêr her tim derxistine pêş e. Cudahiya vê şoreşê ew bû ku sîstemekî wek hev, hevpar, bi hev re kanibin biryarên pir rengî derkevin, pir alî derkevin ku bi hev re bikaribin bi rastî jî sîstemekî layiqî civaka xwe be yanî tê de nêrînên pir alî hebin ne tenê sîstemek yan sîstemekî yek alî civakekê bi rê ve bibe yan desthilatdariya xwe li ser civakan ferz bike. Yanî ez dikarim bibêjim ev şoreşa li ser vî bingehî rabû. Niha jî careke din di hundirî rewşa ku li Sûriyê derketî bi taybet yanî rewşekî ku wekû gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê em ne ku wanî tesadufî derket yan ji roja îro de ku wekû gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê li beramberî vê sîstemê rabûne yan piştî ku rejîm ket Dest bi vê serhildanê kirin. Ji 2004an de gelê li vê derkê bi giştî li beramberî vê sîstemê êşek diye, ji mafê xwe hatê mehrûm kirine, demê ku bi zimanê xwe axifiye meselen tewîza wê dayiye. Li ser vê esasî ji 2014an de serhildanên gelan dest pê kirine, 40 Qamişlo, Bi rengî siwîqas, bi rengî girtin, bi rengî îşkence kirin her tim gelê Kurd rastî zor û zehmetiyên vê sîstemê hatiye. Îro roj jî zatî ji xwe hilweşandina sîstema Beis bi xwe re nexşereyekî nû vedike ku Sûrî û rewşa Sûrî bi çi rengî bê. Merhelake em bibêjin întîqalê yanî derbasî pêvajoyeke nû dibî. Ew pêvajo pêvajoya nû jî gerek e Xwe bispêre guhertin û veguhertinên ku nema bi yek sîstemê bi yan bi yek pêkhateyê wek ku pêkhateyê ereb ku bi navê Komara Erebî dihate naskirin û tevahî pêkhateyê din jî bi giştî ji mafê xwe hatibûn mehrûmkirin. Îro bi rengê berê Sûriya nê bi rê ve birin, gerek dike rengê xwe were guhertin, xwe bispêre hinek pîvan û hinek prensîbên bingehîn ên şoreşan. Di şoreşên berê ku çêbûne çi li Rûsya şoreşa Oktoberê çi wekî din li Fransa her tim jinan alîkariya şoreşê kirî, her tim jin li kêlek şervanên xwe sekinîne, çi li Vîetnamê û li her derê jinan alîkariya şoreşê kirî lê hema di demê ku destûrên xwe ê bingehîn derketî de ti rolek nedane jinan e. Ê li ser vê esasî niha wek ku gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê me got yanî di hundirî sîstema rêveberiya xweser de dikaribûn di hundir van salên şoreşê de sîsteme sîstema xwe yê rêveberiya xweser wek ku em bibêjin rêvebiriya xwe cihî kanibin bi xwe Xwe bi rê ve bibin tevahî pêkhateyên ku li vê derkê hene tu kes ji vê rêveberî û ji mafê xwe nê mehrûmkirin bi nasnama xwe li ser esasî çanda xwe bikaribin bi hev re jiyan bikin. Di heman demê de niha jî em derbasî pêvajoyekî nû dibin ku di hundir Sûriyê de bi rastî jî piştî hilweşandina rejîma Beşar Esed êdî em derbasî pêvajoyekî nû dibin ku di vê pêvajoyê de gerek dike civakên ku ji mafê xwe hatine mehrûmkirin, Desthilatdariya ku bi salan li ser civakan dihatî ferzkirin rabê hema sîstem rabû lê piştî wê jî çi were kirin em yanî nabê agir bi agir were vemrandin jî. Gerek dike careke din sîstemekî adil, sîstemekî tevahî pêkhate tê de cî xwe bigirin û bi taybet Axaftinên vê dawî ku derketin, daxuyaniyên ku ji alî hikûmeta Şamê derketin, bi rastî jî daxuyaniyên. Em dikarin bibêjin neynî bûn di derbarî şoreşa jinan e ku li vê derkê hatibû destpêkirin, di derbarî kar û xebatê ku li vê derkê hatî destpêkirin, YPJ wekû hêzekî eskerî di tevahî qadên ku dihatine birêvebirin jinan pêşengtiya vê şoreşê dikirin, jinan meselen li vê derkê ê ku alîkariya şoreşê kirî, ê ku DAIŞ têk birî, ê ku di qadên siyasî, di qadên civakî, di qadên ramyarî, di hemî qadan de Pêşengtî ji bo vê şoreşê kirine û di sîstema hevserokatî de bi rengekî erênî û bi rengekî guncaw rola xwe lîstine. Yek rolê xwe bilîzê di aliyekî de çawa jin pêş bixin di aliyekî de jî çawa ku jin tenê cî xwe mal e gerek tikê li mal bê Cî xwe di meclisa zagonsaz de tune meselê di îslam bi rengî îslamê were birêvabirin. Yanî ez dikarim bibêjim wekû Sûriya û wekû tecrûba ku li vê derkê hatî jiyankirin di hundirî Sûriyê bi giştî de û li vê derkê jî şoreşa ku hatî destpêkirin û bi taybet jî li ser nehcê rêveberiya xweser ku ev sîstema hate birêvabirin bi rastî jî sîstema herî ku dikete xizmetî gelan, ku ti pêkhate li vê derkê ji mafê xwe natine mehrûmkirin. Yanî dikaribûn jinên ereb, jinên suryan, jinên ermen di heman demê de tevahî pêkhateyên ku em bi nav dikin ereb, suryan tu kes ji mafê xwe nate mehrûmkirin. Bi hev re kar dikirin, bi hev re xebat dikirin, her kes bi çanda xwe, her kes bi rengê xwe, her kes bi zimanê xwe. Yanî ev tecrûba gerek dike tecrûba rêveberiya xweser di hundirî Sûriya nû de pêvajoya em jê re dibêjin pêvajoya întîqalî ku em e der me niha derbas bikin ber ve destûrekî nû herin. Di vî destûrî de gerek dike cî jin ne mal bê ew Tesrîhê ku têne dayîn ji te cî jin mal bê. Jinan di qadên leşkerî de şer kirî, di qadên siyasî de kar kirine, xebat kirine, di qadên diplomasî de, di qadên perwerdehî de, di qadên jiyanê bi giştî de kar û xebatekî berbiçav û erênî kirine û pêşengtî ji bo mirovahiyê û xelaskirina mirovahiyê ji giştî ji bin destî, ji koletî, ji zilm û zordariyê bi giştî kirine. Li ser vê esasî yanî çawa ku di şoreşên berê de pêk hatiye û ji te jin di destûr de tune bê, tiştekî bi vî rengî nê qebûlkirin. Îro roj jî demê ku li Sûrî û bi taybet li Şamê ev nîqaşana têne kirin ji te nabe ku jin di nava kar û xebatê de hebe û cî jin mal e. Ev ya bi ti rengî nê qebûlkirin. Wekû jin zatî ji xwe careke din wê ronesansa ku li vê derkê dest pê bûyî û jinan pêşengtiya wê kir, helbete wê careke din biteqê û tekoşîn bike. Yanî bêguman jin wê ji mafê xwe nê mehrûmkirine, ji bi salên dirêj mafê xwe hatî mehrûm kirine bi kolekirin û bi tundî bi tundî û bi hemû rengên kiryarên hovane re rû bi rû mayî ye, di nava çar dîwaran de mayî ye. Îro roj jî wext hatiye ku rengê destûrê Sûrî were guhertin, destûrekî pirrengî bê, tevahî pêkhate tê de cî xwe bigirin, ji ber ku Sûrî bi rastî jî cuda cudahiya xwe ji Sûrî ji Cihên dîtir û ji welatên dîtir bi giştî ew e ku ku Sûriyekî pirreng e. Her kes tê de heye. Durzî tê de hene, Elawî tê de hene, Suryan tê de hene, Ermen tê de hene, Kurd tê de hene. Yanî va pêkhatê heyî bi giştî ne mumkin e ku careke din di nava destûr de cî negirin û tecrûba herî guncav li ser esasê civakekî ekolojîk yanî xwezayî û li ser esasî û bingeh û pîvanên azadiya jin û di heman demê de civakekî demokratîk yanî Sûriyekî demokratîk.